Em ê dihat û gişt xêra te. Wek eveka wisa me xwest em konferansek li Londreyê dar bixin. Vê minasebetê me got hem em ê eveka bide nasandin û hem jî bi rojava Kurdistanê çi Bakur çi Başûr çi Rojavayê Kurdistanê çi derbas dibe ser wê minaqeşe bikin û dîtinê wan dîtinê xwe bibêjin, dîtinê wan guhdar bikin. Ji bo wê jî vê konferansê Doktor Alî Kemal ew ê wek moderator bi rê bibe. Du rêvebirên PBK'ê hatin bûn mêvanê me, ew ê ew ê ji me re behsa rojevê dike, behsa PBK'ê dike. Ji bo wî ez yek derfekî ji bo rêzgirtina şehîdên me Saygı duruşu. Spas Wek tune bû maş tune ê baş e. Îro hûn giştî bi xêr hatine. Îro du hevalên me wek mumessilê Partiya Welatparêzê Kurdistan li vira ne ew ew ê derheqê partiyê de înformasyon bidin. Mumtaz hevalê Mumtaz derheqê Partiya Welatparêzê Kurdistanê de înformasyon bide. Hevalê Meme Selîm Uzun jî ew ê derheqê pêvajoyê de yanî siyaseta îroyîn Rojhilata Navîn çi diqewimî ser wan tiştanan xeber bide. Wekî din ê ji ber ku polîtîka partiyê navbêna Zazakî û Kurmancî de ne ferqkirin e, ji ber wî ew ê çend qeziyan bi Kurmancê Zimilî Dimilî Zazakî jî ew ê Keyserî bide. Daviya programê em ê wext bêdin ki ji em bikarinê sohbet bikinê. Yên ki zimanê me ew ê bi zimanê kurmancî bibî, lê daviya programê de yên ki dixwazin em dikanin bi tirkî xeber bidin, pirsan bikin, em dixwazinê li vira weke sohbetekî çêbikinê, sohbetekî. Weke dinê piştê ki heval xeber didin ez dikarim bi kurtayî wî tercumeyê tirkî zî bikim. Em dixwazinê bila program qeziyê hevalan bila kêm bibî, dirêjtir davî em bikanin nê sohbet bikinê. Ji ber wî ez berê qeziyê didim hevalê Mumtaz ew partiyê Partiya Welatparêzê Kurdistan naskirin bide çewa awa bûye, çi dixwazî, ferqa wî çi ye? Bi fermo. Beriya wî tiştê ji me ana got te Tirkî jî bigota. Ha, baş e. Şimdi Türkçe de söyleyeyim. İki arkadaş Partiya Welatparêzê Kurdistan'ın temsilcisi olan iki arkadaş burada. Hem partilerini tanıtmak hem de güncel durumla ilgili sohbet edebilmek için buradalar. Partiyi tanıtma konuşmasını Mümtaz arkadaş yapacak. Bu parti nasıl kuruldu, amaçları nedir, diğer farkları nedir, diğer partilerle farkları nedir? O konuda bilgi verecek. Selim arkadaş ise konuşmasında Zazaca'yı da kullanacak. Çünkü partinin Zazalar ve Kurmancı'yı da aralarında bir fark koymama gibi bir şey var. Bu yüzden bunun bir sembolik değeri var. Güncel durumla ilgili konuşup sohbet edecek. Ondan sonra programın sonunda isteyen Kürtçe soru sorabilir. İsteyen istediğimiz bölümün Türkçe'ye tercüme edilmesini isteyen olursa onu da yaparız. Ayrıca zaten programın sonunda ben kendim kısaca Türkçe'de bir çeviri yapabilirim. Bu Türkçe sonuç olarak, özet olarak. Fermo, Kerem ke. Zazakî çend gotina bêjim. Dost û embazê. Erciyayê şima xêr amê, şima serê çiman ma ser amê. Partiya Welatparêzanê Kurdistanê siyasetê xwe û gorê prensîbê xwe heme kombiyayîşon û civînanê xwe bi kirdkî, zazakî yanî kirmanckî, dimilî dest pê kena. Kongreyê Yewbiyayîş xwe Diyarbekirê de îlon 2023 de zî ma kongreyê xwe bi kirdkî, zazakî akerdbi. Tiya de zî gorê nê prensîbî, gorê nê siyasetî partiya ma ez wazena bi çend qiseyan wina dest pê bikirî. Reyna şima xêr amê, çiman ser amê. Ziwanê kurdî ziwano qedîm o, lê kirdkî, zazakî, dimilkî zî lehçeya hêr qedîm a û şîrîn a û ma wayîr vicî. Ê zazayê gê tîya wayî zî beşnaw û kurmancî. Zaf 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 teşekur kena şima rê. Spas. Kek Mümtaz niha dewam dike bi fermo tu dikanî dest pê bikî. Belê. Berî her tiştî xêrhatina we dikim û gelek spas ji bo vê komela anê ku vê ciyî ji me re terxan kir û vê firsetê da me ku em xwe bigihînin we. Û spas dikim ew hevalên ku keda wan di vê civînê de di çêkirina vê civînê de çêbû. Û gelek spas ji Kek Elî Kemal ku moderatoriya vê civînê dike. Belê. Wek hevalan Kek Elî Kemal jî behs kir, em ê dirêj nekin, em ê zû înformasyonê xwe em ê zû bibêjin an kin bibêjin lê em ê firset bihêlin diyalog û ji pirsa re. Pêvajoya avakirina Partiya Welatparêzên Kurdistanê û taybetmendiyên wê. Di encama xebatek hevbeş ya Partiya Azadiya Kurdistan û Tevgera Demokratên Kurdistan, Tevgerê, û beşdariya gelek kesayetên serbixwe, Kongreya Yekîtiyê 9 dehê Îlonê 2023an di Diyarbekirê de pêk hat û Partiya Welatparêzên Kurdistan ava bû. PWK partiyeke yekîtiyê ye. Li gorî PWK'ê rojev û prosesa yekîtiyê hê berdewam dike. Di pirsa yekîtiyê de destûr û nexşereya PWK'ê jî ev e. Li Bakurê Kurdistanê pirsa yekîtiyê him pirsek dîrokî ye hem jî pirsekî rojane ye. Îro li Bakurê Kurdistanê yê ku dikarin bibin yek divê bibin yek. Yê nikarin bibin yek bila bi hev re hevkarî îtîfaqê bikin. Yê nikarin hev nikarin hevkariya bikin bila diyalogê de bin. Ev ê nikarin diyalogê bikin bila dijminatiya hev nekin. PWK partiyeke serbixwe û xwedî siyasetek bi şexsiyet e. PWK tu carî li ser dijminantî û dijberiya tu rêxistin û partiyên din yên Kurdan siyasetê nake. Pênaseya miletê Kurd û Kurdistanê. Miletê Kurd yek ji kevintirîn miletên Rojhilata Navîn û mîratxurê şaristaniya Mezopotamyayê û Rojhilata Nêzîk e. Ew bi zimanê xwe, bi tarîx û îstikrara civata xwe, bi kultur û toreya xwe û bi erdnîgariya xwe miletek xwezayî û dîrokî ye. Kurdistan weke koloniyek navnetewî hatiye dagirkirin û dabeşkirin û ev statuya hê jî berdewam dike. Miletê Kurd jî weke miletekî bindest û perçekirî dijî. Em têgeha miletê Kurd wek sîwana bingeha lehçeyên ziman, ol û mezhebên cuda, pirkulturiya civatê û baweriya cihê bi nav dikin. Pêkhateyên partiyê. Partiya me wê ne li ser bingehê îdeolojî, nijadî yanî irq û sinifî wê li ser bingehê hevwelatiya Kurdistanê û weke partiyeke legal, aşkere, neteweyî û demokratîk rêxistina xwe bihûne. Ew dê bixwaze bi awakî berfireh civata Kurd û Kurdistaniyan di nav refên xwe de bicivîne û wan bi rêxistin bike. Ew li dijî hemû cudakariyên nijadperestî, olî, mezhebî, zimanî, çînî, civatî, cinsî, herêmî û her wekî din dixebite. Awayên xebatê û tekoşînê. Bingehê xebat û tekoşîna partiya me Bakurê Kurdistanê ye. Ew dê hemû rê û rêbazên xebat û tekoşînê yên meşrû, aşkere, sivîl, demokratîk û bêîtiadiya sivîl bi hemahengî bi kar bîne. Li gorî şert û mercan ew dê xebat û tekoşînek guherbar bidomîne. Partiya me wê xebata xwe ya siyasî, rêxistinî û awayên tekoşînê li gorî guherandin rewş û mercên Kurdistanê, herêmê û dinyayê bimeşîne. Pirsa yekîtî û hevkariyan. Partiya me pirsa yekîtî û hevkariyên hêzên siyasî û demokratîk yên Bakurê Kurdistanê bi awakî giştî di sê xalan de dibîne. Pirsa yekîtiya siyasî û rêxistinî, ya dudiya hevkariya stratejîk ya partî û rêxistinên Kurdistanê, ya siya hevkarî û platformên li ser daxwazên acîl û avakirina temsîlek netewî. Partiya me wê ji bo berfirehkirina berfirehkirin, xurtkirin û geşkirina yekîtiya siyasî hewldan û xebatên xwe berdewam bike û wê deriyê vê partiyê ya partiya hevbeş ji beşdariyên nû re vekirî be. Partiya me li ser xeteke netewî, demokratîk, azadîxwaz û Kurdistanî avakirina hevkariyek berfireh pêwist dibîne. Partiya me gelek girîng dibîne ku partî, rêxistin, dezgehên sivîl û demokratîk yên Kurdan li ser esasê daxwazên hevbeş û acîl yên milet miletê Kurd temsîlek herî berfireh ya siyasî, civakî û sivîl pêk bînin. Çareseriyê çareseriyên pirsgirêkê pirsgirêka Kurd û Kurdistanê. Pirsgirêka Kurd û Kurdistanê di eslê eslê xwe de di pirsa mafê çarenivîsa miletê Kurd Kurd e. Pirsa dewletbûnê ye. Partiya me dewletbûnê dewletek federal, konfederal an jî serbixwe weke program û armancek demdirêj û stratejîk dibîne. Partiya me çareseriya pirsa miletê Kurd û Kurdistanê, pirsa rizgarkirina welatekî kolonî, azadkirina miletekî bindest û pêkhateyên Kurdistanê û avakirina civateke demokratîk û dadwerî dibîne. Partiya me wê çareseriyên demkî û navqonaxî jî red neke û ew wan ji bo bidestxistina armancên sereke û stratejîk weke derfetên girîng û pêwist dinirxîne. Kurdên li metropolan. Partiya me doza ji bo bidestxistina mafê Kurdên metropolan û koçberên Kurd û Kurdistaniyên li metropolên Tirkiyê jî weke beşekî doza azadiyê, rizgarîxwaziya netewî û demokratîk dibîne. Îro nifûsa gelek mezin Kurd li dervayî Kurdistanê, hudûdê Kurdistanê li Tirkiyeyê dijîn. Heta carna dibêjin bajarê herî mezin yê Kurda Îstanbul e. Derheqê Kurdên ku li dervayî Kurdistanê ku em Tirkiye bi nav bikin, ji bo wan jî wê bixwaze hin heqê mafê wan ê kêmnetewebûnê bi dest bixin. Divê li bajarên Tirkiyeyê ku Kurd lê dijîn mafê fêrbûn û perwerdeya bi zimanê Kurdî hebe. Divê mafên mafên Kurdên li metropolan di qanûna bingehîn ya dewleta Tirkiyeyê de bêne cîbicîkirin û misogerkirin. Divê Kurdên li metropolan di serî de zimanê xwe yê dayikê urf, edet, kultur û hestên xwe yên netewî biparêzin. Pirsa hilbijartinan û parlamentoya Tirkiyeyê. Li gorî partiya me, parlamentoya bi vî awayê xwe wê nikaribe pirsa miletê Kurd û Kurdistanê çareser bike. Her wiha wê nikaribe demokrasî, azadî, wekhevî û edaleteke rasteqînî jî pêk bîne. Partiya me li gorî şert û mercên dema hilbijartinan wê rewşê binirxîne û wê siyaset û helwesta xwe diyar bike. Yanî li gora her demê wê li gor wê demê wê siyaseta xwe tayîn bike. Yanî bijin formulekî ku ji bo her demê ku em ê red dikin ya jî em ê hertim bixwazin têkevnê na lê li gor demê li gor şerta wê demê wê partî helwesta xwe deyne. Di dema hilbijartinan de ji bo maf û daxwazên meşrû yên doza neteweyî, demokratîk û çandî, her wiha ji bo daxwazên acîl yên miletên Kurd û Kurdistaniyan em em dê hewl bidin ku bi partiyên din yên Kurd û Kurdistanê re platform, zemîn û qadên xebat û tekoşînê yên berfireh, cihêreng û hevbeş ava bikin. Di Kurdistana Azad de sîstema rêxistinî, desthilatdarî û jiyana civakî. Di Kurdistana Azad de divê civat bi sîstemek parlamenteriya demokratîk ku ji temsîliya tevayiya pêkhateyên pêkhateyan pêk hatî bê birêvebirin. Di qanûna bingehîn de divê mafên hemû etnîk, ziman, lehçe, ol, mezheb, statuya desthilatdariya herêmên xweser bêne misogerkirin. Divê herêmên xweser bi meclîsên herêmî bêne îdarekirin. Di meclîsa merkezî de, di meclîsên herêman de wê hemû pêkhateyên Kurdistanê bêne temsîlkirin. Meclîsên herêmên xweser di birêvebirina perwerdeyê, çand, tenduristî, ewlehî û asayîşa tevaya herêmê dê wê xwedî desthilatdariya berfireh bin. Statuya ziman, zarava û perwerdeyê. Partiya me hemû ziman, lehçe û çandên Kurdistanê li gorî prensîba wekhevî ya maf û azadiyan qebûl dike. Wê zimanê kurdî bi du lehçeyên xwe kurmanckî û zazakî, kirdkî, kirmanckî, lehçeyên fermî bin. Li herêmên kurmancîaxêv di piraniyê de bin, kurmancî dê lehçeya sereke ya wê herêmê be. Kirdkî yanî zazakî wê lehçeya axaftinê û di dezgehên dewletê û di sîstema perwerdeyê de fêrbûna bi kirdkî mecbûrî be. Li herêmên ku kirdîaxêv yanî zazakîaxêv di piraniyê de bin, li wê herêmê de kirdkî yanî zazakî lehçeya sereke ya wê herêmê be. Kurmancî wê lehçeya axaftinê û dezgehên dewletê û sîstema perwerdeyê de fêrbûna bi kurmancî mecbûrî be. Pêwendiyên nav beşên Kurdistanê. Partiya me li hemû perçeyên Kurdistanê mafê çarenivîsa neteweya Kurd wek mafekî herî rewa dibîne û diparêze. Em ji bo çareseriya pirsa miletê Kurd û Kurdistanê giraniyek taybetî didin hebûn û destkeftiyên dewleta federe ya Başûrê Kurdistanê û destkeftiyên li perçeyên din yên Kurdan. Her beşê Kurdistanê wê li gorî şert û mercên xwe forma desthilatdariya beşên xwe ava bike. Di nav beşên Kurdistanê de awayên pêwendiyên neteweyî û hevrêziya hevrêziyê pêdiviyên bingehîn in. Li Rojavayê Kurdistanê divê li ser esasê neteweyî û demokratîk û beşdariya hemû hêzên welatparêz avakirina statuyek siyasî, cografî û desthilatdariyek demokratîk û xweser bê armanckirin, armancgirtin. Li Rojhilatê Kurdistanê jî pêdivî bi yekgirtineke siyasî, hevrêzî û hevkariya neteweyî heye. Li Rojhilatê Kurdistanê avakirina hevkariyek neteweyî û berfireh ya li dijî dewleta Îranê wê bibe destpêka serkeftinê. Diyaspora Kurd yanî em Kurdên li dervayî welat. Tevgera Kurdistanî. ya her çar perçeyên Kurdistanê divê li ser siyasetek hevbeş ya netewî demokratîk bikaribin di bin sîwaneke temsîlkar de diyaspora Kurd û Kurdistanê bicivînin. Îro diyaspora Kurdî ji navend û banekî hevbeş bêpar e. Em di vê baweriyê de ne ku divê hemû aliyên ku îro hene di vî warî de bi berpirsyarî û hişmendiyeke neteweyî û Kurdistanî tevbigerin. Em amade ne ku bi hemû hêz û kesayetiyên eleqedar re pêwendiyan deynin û hewl bidin ku bi awayekî hevbeş çareseriyekê ji vê belavbûn pirserîtiyê re bibînin. Maf û azadiyên jinan. Di civata Kurdistanê de jin teva zilm û zordariya neteweyî ji gelek mafê xwe yên bingehîn jî bêpar in. Teva şert û mercên gelek zor û giran di xebat û tekoşîna neteweyî û demokratîk ya Kurdistanê de ciyekî gelek girîng û taybetî ya jinan heye. Di parastina zimanê dayikê û kultura kurdî de roleke sereke ya jin û dayika kurd heye. Li hemberî asîmîlasyon û jenosîda li ser zimanê kurdî kozik û çeperê herî girîng ya miletê kurd ev rola jina kurd e. Wek her beşê civatê divê jin bi awayekî azad xwe bi rêxistin bikin, bi rêxistinbûna jinê mafê wê herî xwezayî ye û ev maf garantiya pêşketin û azadiya wê ye. Partiya me xebat û tekoşîna li dijî zulm, zordarî û neheqiya netewî, cinsî, aborî û civakî ya li ser jinên Kurdistanê her wiha ji bo ji holê rakirina pêwendî û hegemonyaya desthilatdariya zilm ya li ser pîrekan, jinan weke wezîfeyeke xwe ya esasî dibîne. Pirsa ciwanan. Di warê aborî, civatî, çandî, siyasî de û rêxistinî de pirsgirêkên ciwanên Kurdan yên taybetî û girîng hene. Divê em bi awayekî cidî li ser van pirsgirêkan bisekinin û ji wan re çareseriya bibînin. Di tekoşîna neteweyî demokratîk de pirsa perwerdekirin û xwedî birêxistinkirina ciwanan bi serê xwe mijareke gelek girîng û zindî ye ku divê em bi hûrgilî li ser vê pirsê rawestin. Divê ciwanên Kurdan bi helwest û çalakiyên xwe weke dînamîkek girîng di tekoşîna netewî demokratîk de cih bigirin. Ji ber ku ciwan yek ji hêza pêşketin û geşkirina tevgera neteweyî û demokratîk e. Pirsa jîngeh û xwezaya Kurdistanê. Hêzên dewleta Tirk di şerê ji bo tunekirina miletê Kurd de bi çekên gelek giran şûnwarên dîrokî, jîngeh û xwezaya Kurdistanê jî şewitandine, rûxandine û wêran kirine. Tevgera Neteweyî û Demokratîk ya Kurdistanê divê ji bo parastin û geşkirina mîras û hêjayiyên dîrokî, çandî û her wiha parastina jîngeh, xweza û erdnîgariya Kurdistanê û siyasetek berbiçav biafirîne û di vî warî de gelê me perwerde û şiyar bike. Di vî warî de pêwistî bi lêkolînên zanyarî, programên perwerdeya têgihîştin û hişmendiyek neteweyî dîrokî heye. Partiya me wê piştgiriya xebat û hewldanên di vî warî de bike û li gorî hêz û îmkanên xwe di nav wan de cî bigire. Daxwazên acîl yên miletê Kurd. Divê di qanûna bingehîn ya dewleta Tirkiyeyê de hebûna miletê Kurd bê naskirin. Zimanê Kurdî bi her du lehçeyên xwe, Kurmancî û Zazakî, bibin zimanên resmî yê perwerdeyê. Divê hemû qedexe û astengên di qanûna bingehîn û yasayên di derbarê derbirîna azadiya fikrî û xwebirêxistinkirinê de bêne guherandin. Divê qedexeyên ser navê Kurdistanê ji holê bê rakirin û Kurd bikaribin bi navê Kurd û Kurdistanê bi awayekî azad partiyên xwe yên siyasî û dezgehên xwe yên civakî, kulturî û demokratîk damezrînin. Divê dewleta Tirk di çerçeweya peymanên navnetewî. Neteweyî yên li gel Netewên Yekbûyî, Yekîtiya Ewropayê û li gorî şerdên xweseriya rêvebiriya herêmî yên Ewropayê tevbigere û şerhên ku daniye ser wan peymana yekser rake. Divê hemû nav û navnîşanên bajar, gund, herêm û deverên yên kurdî ku bi tirkî ve hatine guherandin ji nû ve bi kurdî werin nivîsîn. Divê hemû girtiyên ji bo fikir û raman û xebatên siyasî û çandî hatine cezakirin bêne azadkirin. Divê mafê nasnameya jina Kurd û azadî û wekheviya hemû jinan di qanûna bingehîn, di qanûnên peywendîdar û di jiyanê de bêne garantîkirin. Divê cihên mezinên Kurdan, cihên mezinên Kurdan wek Şêx Seîd, Xalid Begê Cibrî, Seyid Riza û Seîdê Nûrsî û kesayetiyên din ên bêne eşkerekirin. Belê bi kurtî tiştê bername û deklarasyona me de heye wiha me kurt kurt behs kir. Dema Li ser siyaseta nuha ku li dinyayê li Rojhilata Navîn û Kurda ji bo Kek Selîm wê agadarî bide. Piştî wî jî em karin li ser vana pirs hebin an bêjin hin tiştê ku heval bi xwe fikirê xwe bibêjin em ew ê ew firsata me wê çi be me bikin. Spas spas bo we. Spas dikim. Ez niha çend qeziyan bi Tirkî bibêjim. Birkaç söz Türkçe söyleyeyim. Arkadaş partilerle ilgili bilgi verdi. Şimdi eğer ben onun özetine falan geçecek olursam bir de sizin açınızdan hangisi önemliyse aslında benim açımdan da o daha önemli. Parti konusunda Türkçe bilgi vermek yerine soru kısmında zaten sizin mutlaka sorularınız olacaktır. Ona bağlı olarak daha geniş bilgi verebilmek mümkün Türkçe olarak. Ben öyle düşünüyorum. Ondan şimdi ikinci konuşmacı arkadaşa geçebiliriz. Kek Selim güncel durumla ilgili bu siyasi süreçle ilgili bir konuşacak. Zaten toplantının sonucunda sizler ve sohbet etme imkanı da olabilecek. Sizin burada sorularınız, dile getirdiğiniz görüşler özellikle önemli. Kek Selim daha sonra Kek Selim ve Kek Selim bi Zazakî çend tiştan bibêjî ji ber ku polîtîka Partiya Welatparêzê Kurdistan wekheviya navbêna her Kurmancî û Zazakî de ye. Loma wek sembolîk tişkî muhîm e. Dawiya programê de ew ê em ê sohbet bikin. Min dixwazim tiştan bi Tirkî pirs bikin. Heval dikarin cewabê van tiştan bikin. Bifem. Spas dikim. Spas bo moderatoriya te jî û carekî din dost û hevalên hêja û xêra bûne bi hurmet carekî din pêkhatina li we dikim. Tiştê ku ez li ser biaxivim tiştên rojane ne, ew pêvajoya ku Kurd Kurdistan miletê Kurd tê dayê û hereketa siyasî a Kurd û Kurdistanê tê daye li ser viyayê babet mijar pir fireh e. Lê heta mimkun be ez wek kin bi özeta wî hinek tişta bêjim. Hevalê hêja ana em destpêka sedsala 21ê de ne. Ew çeyrek a setî çû sedsala 21an ji bo dinyayê, ji bo Rojhilata Navîn, ji bo Kurdistanê, ji bo miletê Kurd û ji bo pêşeroja miletê Kurd bi xwe re wê çi bîne, çi bibe û di vê pêvajoyê de rewşa Kurd û Kurdistanê çi ye? Ew mijarekî muhîm e. Bi Kurd ez. Eger meriv bêje sedsala bîsta ji bo miletê Kurd, ji bo Kurdistanê sedsala esaretê bû. Kurdistan hê du parçe bû navbera Împaratoriyeta Osmaniyan û Farisan de du parçe bû. Sedsala bîsta de bi Peymana Lozanê bû çar parçe. Qedera miletê Kurd di sedsala bîsta de ji aliyên dewletên mezin, hêzên mezin ê wê demê hate qebûlkirin. Di navbera şerê cîhanê ê yekem û duyem de Taqrîben nêzî 40 dewlet ava bûn û gelekî Rojhilata Navîn de Ereb bûn 22 milet li hêzên global û bi kolonyalîstên Tirk, Ereb, Fars û Ecem Kurdistana xwe parçe kirin bi peymana Sykes-Picot û peymana Lozanê Kurdistan bû çar parçe. Ew qedera miletê Kurd ew qasî kûr tesîr kir ku çawa biyolojiyê de laşê meriv de hucre hene, heta her hucreyê vê miletê tesîr me kiriye. Ziman, kultur, edebiyat, civat, hişmendiya millî, kesatiya Kurda wek hêja Îsmaîl Beşîkçî digot, Kurdistan ne tenê sömürgeyî bi barîkata îşgal û îlhaqê nêjiya Kurda da barîkat çêkir. Ew qasî Peymana Lozan tesîrî qedera Kurdan kir. Malê ser seraserê sedsala bîstî Kurdan ev esaret, ev înkarkirin qebûl nekirin. Yanî ji Koçgirî bigirin 1919 heya Şêx Seîd, heya Dêrsim 1938 wek seraserê Kurdistana Bakur bû qada serhildana ji bo azadî û xelasiya miletê Kurd. Lê çi mixabin dinya dinyayeke bêbext e. Dinyayê de nîzamekî wa hebû ku ew nîzam dijî miletê Kurd bû. Wek dîsa hêja Îsmaîl Beşîkçî bi nav dike, nîzamekî antî-Kurd bû. Ji ber viya Kurda çi bedel da, çi hereketê mezin kir, qetlîam û ewî da, Kurd ser neketin. Hinek hadîseyên dîrokê yê dinê jî hene di vî ewkê de. Wek ez bi xwe ji tradîsyona sosyalîst marksîzmê têm, hê jî di genel çerçevê de ez bi girêdayê me prensîbê Rîçayê me tevî viya jî ez karim bêjim ku îxtilala Bolşewîka avabûna Sovyetê yek jî qedera Kurdan anî. Yanî ji bo xelkên dinyayê ê dinê belkî baş bû ama nêzî ser sala pêşiya Kurdan girtin ji ber ku dinyayê de du blok hebûn, navbera wan du bloka de peymanekî zimnî hebûn bi taybet ser rojava navîn û statiko neyê we û nehatin we. Tenê darbe û rejîm hate guherandin lê statiko nehate guherandin. Sykes-Picot, Peymana Lozanê, Îxtilala Bolşevîkan, avabûna Cumhuriyeta Tirk û gelek tiştên din. Dirêj nekim. Îro em hatin sedsala 21 a. Sedsala 21 a, destpêka sedsala 21 a ji bo qedera miletê Kurd, pêşeroja miletê Kurd, pêvajoyên nû, firsatên nû derketin pêşiya me. Dîsa li gorî min ji wana yek têkçûna Sovyetê. Yanî têkçûna Sovyetê pêşiya Kurdan di warê navnetewî de siyaseta navnetewî de derket. Dûra Peymana Lozanê, Peymana Sykes-Picot. Emrê xwe dagirtin. Sedsal bû. Ew peyman teref xwe bi wan peymana girêdayî nabînin, ne mecbûr in. Çawa şerê cîhanê yekem û şerê cîhanê duyem dinya hate parvekirin, li ser van peymanan û peymanên navnetewî îro wana hiqûqî, siyasî zemînê wan rabûyî, îcar dinya di destpêka sedsal 21ê de di pêvajoyekî nû de ye. Her tişt ser û bin dibe dinyayê de. Çi dibe? Sîstemekî berê hebû, rejîmekî berê hebû dinyayê, nirxên û degerên ku berê hebû. Ji Yekitiya Miletan bigire, United Nations bigirin, heta dezgehên navnetewî ê demokratîk ê humanîst û evê berê rola wan hebû, qîmeta wan hebû. Berê prensîbekî hebû îçişlerine mudaxeleyê bilebilir yanî eger di welatekî de dîktatorê heqê însanan dihat lewkirinê, heqê Yekitiya Mileta, United Nation evê dî hebû ku mudaxele bike. Deger hebûn, degerên çi hebûn? Parvekirin, dostanî, humanîst, demokrasî hebûn. Vana îro destpêka sedsala 21 de rabûn. Miletên yekbûyî rola xwe nikarin bilîzin. Ez dirêj nekim werim ser Rojhilata Navîn. Ew guherandina ku dinyê de heye, dinya ber bi nîzamekî nû diçe, gelek serî hene, gelek ber bi kutubiyê hene, şer navbera hêzên global de heye, lê hêj zêde kî dirê heye? Rojhilata Navîn de heye. Rojhilata Navîn, qedera Rojhilata Navîn di şerê cîhanê yekem, du û piştî îxtîlala bolşevîzmê hate tayînkirin. Ew statuko nehate guherandin weka me got heta îro hat lê destpêka sedsal û sedsala 21an de hêzên global ê mezin dixwazin ku ne tenê Rojhilata Navîn dinyayê de nîzamekî nû bînin, parvekirinekî, paylaşimekî nû heyî ku hê germ, hê fireh Rojhilata Navîn de bî. Hûn dibînin ku şer ew zaf dîsa li Rojhilata Navîn de yî. Amerîka bi projeyekî nû Projeya Rojhilata Navîn a mezin Tabu Projesî derket holê. Piştî Sovyet çû rejîmên ku bi evê girêda bûn çû bi bihara Ereban digotin rejîm çûn. Rojhilata Navîn de hêzên dinyayê yê mezin û hinek hêzên di vê navçeyê de dixwazin ku wî statûyî biguherînin û nû ve dîzayn bikin. Amerîka dixwaze biguherîne, Fransa dixwaze Rojhilata Navîn bê guherandin, Îngiltere dixwaze bê guherandin. Rojhilata Navîn de faktorên û aktorên mezin hebûn, henin, Îran bû, Tirkiye bû, Suûdî Arabistan e îro Îsraîl bû. Îsraîl dixwaze were guherandin ew statû Rojhilata Navîn de heyî û nû ve dixwazin Rojhilata Navîn nû ve dîzayn bikin. Û Rojhilata Navîn de hêzên dinê henin ku dixwazin bi her awayî çi dibila bibe wî statûyê biparêzin. Kî dixwaze? Tirkiye dixwaze. Kî dixwaze? Îran dixwaze. Kî dixwaze? Iraq dixwaze bi vî halê xwe rejîma ku hatiye Şamê rejîma Colanê bîne, eynî statûkoyê dixwaze biparêze. Ji ber çi? Vana dewletên kolonyalîst in, Kurdistan parve kirine, îşgal, îlhaq û müstemleke kirine. Naxwazin. Îcar pêvajoyekî wiha da Hereketa Millî a Kurdistanê ketî dewrekî nû, pêvajoyekî nû. Hinek tişt dervê îradeyê me ye, îrada me çi ye? Tiştên çawa di tabîatê de hinek qanûn hene, qanûnên fîzîkî hene, wek av ser dereceyê de dikele, tarîxê de, siyasetê de. Hîsên civakî sosyalî de jî wiha ne kesîn be jî wiha qanûnên wiha hene. Guherandin wek berê bi ew retorîka sol sosyalîst me digot diyaletik materyalîzm zorunluluk yasası tarihten zorunluluk filan yanî wana ne tiştêka ne. To jî îro Rojhilata Navîn di vî rewşê de yî, ê ku dixwazin biguherînin, ê ku dixwazin biparêzin heyî û ê ku en zaf dixwazin biguherînin kî ye? Miletê Kurd li çarpancê. Ji ber ku bi sedsal e, bi sedsal e ji xwe dixwaze viya biguherîne. Ew tişt wer kiriye ku bê îrada me, bê ku em û Amerîka ji hev hez bikin. Na, Amerîka, Ewropa, Îngiltere, Fransa, Almanya, Îsraîl her kes berjewendiya xwe, menfaata xwe mêze dike. Lê wer bû ku weka we dî şerê evê de, berê DAIŞ'ê de Kurd û Amerîka û Fransa ew koalîsyon ji çend dewletan pêk tê, 16 dewlet in çi belkî zêdetir in belkî ez ne baş nizanim. Kurd di vê evê de cî girt, di vê koalîsyonê de cî girt. Ê antî-emperyalîst, ê sosyalîst, ê dîndar, ê muhafazakar, ê miletperwer hemû îtiraza Kurdan tune yî ji ber ku tarîx zorûna me tarîxê wer kir ku menfaatên me û wan belekî me bigihîşte hev du. Îro jî ew tiştê ye. Bi taybet meriv rola ew ê bide. Dixwazin jê hez bikin jê hez nekin. Em dixwazin ku Yahûdî dinyayê de wek ew ê kirine. Antîsemîzm xurtî ye, nav misilmanan de jî nav ewa de jî hesasiyeta wê jî heye lê ê ku hêrî dixwaze yek jî Îsraîl e. Dixwaze ku bê guherandin bingehê wî tarîxî sebebê wî hene ew jî tê hesabê Kurdan. Yanî em Kurd ji Îsraîlê hez bikin nekin Yahûdî tê hesabê Kurdan. Dinyayê de herkes berjewendiya xwe ya millî li ser dike. Em Kurd mecbûr in pencera berjewendiya xwe a milletê li ser bikin. Damara sosyalîst dibe, şerîat dibe çi dibe. Îsraîl jî çi dixwaze? Dibêje ku wek jeopolîtîk û stratejîk plana wan a ewlahiyê ewlekarî hevdu hemî polîtîkasyon wan dûr û dirêj Di vê dîrokê de ew Tirk, Ereb, Ecem bûn împaratoriyet. Ereb heta Îngilîsê çûn, Tirk ji Ewropa, Trablusê heta Îranê çûn, ê Fers heya Kîderê de çûn û wan hemûya jî li ser me zulm kirin, em dinyayê de belav bûn. Îro me dewleta xwe çêkiriye û wek peqas ve zêde dikin, dibêje ku Carekî dê ez naxwazim Tirk, Ereb, Ecem bibin quwetekî mezin di vê navçeyê de, bölgeyê de û li ser stratejîk rehbera min bilîzin. Ji xwe di nav okyanûsa Ereb de dayî 22 300 milyon zêdetir Ereb dayî û Tirkiyeyê car ew Tirkiye hatine hemberî ew du Rojhilata Navîn de Çû guherandinên mezin Rojhilata Navîn de bi şerê Îsraîl, Hamas, Hizbullah dest pê kir. Wek stratejî Hamas, Hizbullah û ew proksî ku dibêjin şerê wekaletê bû kirin, Îran pê têk çû. Dest û lingê Îranê hat dirêng şikestin. Gavekê mezin avêtin. Ji pak û blokê ku dixwaze bi taybet Îsraîl dixwaze ku Rojhilata Navîn bê guherandin, her guherandin xwe re valatiyekî tîne. Ez tespîtekî bêjim heta dîroka me de li merkeza Sunîdîciya li Anqere, li Tehran, li Baxdad, li Şam Tevliheviyekî tirnakî çê nebûyî welatiyekî derneketî me Kurdan zêde tişt dest nexist tevî ku me pir bedel da. Mihabad Cumhuriyeta Kurdistanê Mihabad ê wiha bû. Başûr piştî ku Amerîka lê xist rejîm çû welatî derket. Li Sûrî li Rojava eynî tişt ev hemû tişt kirin ku Para em werin beşa ya rojane rewşa Kurda tesîrî pirsa Kurd û Kurdistanê dike. Îsraîl, Amerîka û hêzên din ê dixwazin Kurd zêdekê bi statuyekî hebin. Ew çi kir? Tesîrekî mezin, tirsekî mezin xiste dilê Tirkiyê. Tirkiye mecbûr ma ku ji bo ku ji bin vî tehlikê derkeve ew e. Qasê ku em dizanin Îngilîz amê esasen Îngiltere, dûra Amerîka, dûra Îsraîl û dûra hêzên navçeyê Suudî Arabistan, Tirkiye de rejîma Esad Hafizê Esad nav çend roja de aram bû. Tu şerekî mezin çênebû ew planekî bû û jê re gotin ku Tirkiyê re Xwedê hûn bixwazin nexwazin Rojhilata Navîn di guherandinê de ye, dîzaynekî nû dibe, tiştê ku şerê yekemîn a cîhanê û duyemîn a çêbû nabe, çi dibina bibe bi şeklekî statuya Kurdan e. A ew dibe otonomî, dibe federasyon, dibe heqê îdarî û dibe tiştê din. Ne eger bon hinek rastiya qebûl nekin, Tirkiye jî parçeyê vî tiştî ye. Zîrek îstîxbarat şekiyên em 16 dibêjin a Îngiltere ma erkê mîtê a Tirkan kir atasçı atasancı gotin ana danişmanê Bayî Tirk mecbûr bûn nav xwe de peyivîn û rabûn projek çêkin. Proje Kürtlerin ve Türklerin Kardeşliği di ser vî esasê wê çawa vê tarîkê ji vê parçebûnê ji vê nû dîzaynkirinê de pêşiya hinek tişta bigirin rabûn gerandinê di ew salekî sal û nîv e projeyekî a dewletê wiha heye hat noxtê ku Dewlet Bahçelî rabû parlamentoyê de destê parlamenê dem Partiyê girtin got bila Abdullah Öcalan were parlamentoyê biaxive. Ne tiştekî basît e, ne tiştekî wa û serî de milet piçekî ew ya û xêr e, çi ye filan. Lê proja dewletê de bû, mutfaê de gelekî li ser kar û xebat kirine. Loma jî hate noxtê ku bi xwe re gelek tiştê dî bîne. Îcar di vê projeyê de ne tenê Bakurê Kurdistanê heyî, parçeyên dinê jî zêde kêm û bi taybetî Rojava jî di nav vê projeyê de ye. Di wê noxtê de gelek ew hene, yanî hesab û kitab û senaryo hene. Lê ê mantiqlî yanî Tirk dibêjin ez çawa ji wî tiştî bi zayiatekî bi netîcekî kêm em jê xilas bin, Kurda çawa bixapînin. Çawa mesela Osmaniya Osmaniyan û Persan da Sefeviya da Îdrîsê Bitlîsî rolekî lîst. Eşîrên Kurda top bûn tevê ew bi xwe jî şîa bû û dîrokê de bû donim noqtasî eleqê me. Çawa ku 1801 de Malazgîrtê de têkiliyên Kurda û ewê de wek mîladekî ye. Dîsa avakirina cumhuriyetê de Kurd û Tirk çawa bûn, dixwazin hinek tiştên wiha dubare bikin û Kurda bixapînin. Di viya de malêsef ana hakim Kurd Hareketî, PKK û bi hêzên PKK re girêdayî proja xwe bi wara kirin û Abdullah Öcalan 26 sal e li Îmraliyê li gorî me esîr e wê derê. Gorî me di esaretê de normal gerek wiha be. Tu di wextî dewleta Tirk muameleyê ku serokên Kurda ra kiriye Abdullah Öcalan nekiriye ya jî muameleyê ku Abdullah Öcalan ra kiriye dike serokên Kurda ra nekiriye ya îdam kirine ya jî cezekî mezin ra kirine. Lê rabûn û aniha Kurd, Kurdistan, miletê Kurd, hereka Kurdî bi tevayî ew ne mesela a rê. dinyayê di pêvajoyekî nû de ye, paradîgmakî nû heye, paradîgma ku Abdullah Öcalan di nama xwe de hat anî diyarkirin. Ew paradîgma çi ye? Bila Kurd heqê wan tune be, bê qeyd û şert, bê talebekî, bê ewekî em bila Kurd û Tirk bibin birayê hev ya jî biratiya wan em ew bikin carekî dî. Û wek Tirkiye dibêje, Tirkiyeya bê terorsiz Tirkiye projesî yanî heta navê projeyê bîle Kurda terorîze dike. Terörsüz Türkiye yanî çi ye heta ew ên ku ana çi kirine teror in, terorîst in, terorîzm e û em viya rakin. Heta navê proja wan bîle Kurd, miletê Kurd, hebûna Kurd, qedera Kurd, pêşeroja Kurd terorîze dike di wî manê de. Gorî me di vî tiştî de du noqteyên cuda hene. Yek, em taraf in, PKK dibêje ku em sîlah berdidin. Çima em zû da dibêjin? Hêzê dervê PKK'ê de zêda dibêjin ku Şerê çekdarê mîlada xwe dagirtiye, hemberê teknolojî û ew ê ew nayê manê ku miletekî heqê wî tune yî wexta mecbûr be rojê wî şert û mercê wî hebin bi sîlah lêxe quwetê xwe çêke xwe biparêze. Ew heq tiştekî cuda yî li Başûrê Kurdistanê peşmerge tune xwe ew statû tune yî. Rojavayê de eger 120,000 modern ordiyekî tune be kes hesabê wan nake. Lê îro Hatiye wî noqtê ku Bakurê Kurdistanê bi rastî şert û mercên şerê çekdarî tune û zirar dide miletê Kurd, heraka Kurd. Hemû partiyên Kurda heta îro ew tişt gotin. PKK îtirafa wî ya kir bi dewletê re tamam. Em pêra ne, Kurd pêra ne, hemû pêra ne. Ê duduya PKK fes kir. Ew muna noqta duduya li ser fikrên cuda hene. Hûn şexsên min bipirsin, PKK xwe fes nekiriye, xwe fes nake. Nav diguherîne, kiras diguherîne, form diguherîne, gor şert û ewkî paradîgmakî nû xwe bi şeklekî dewam dike. Bi taybet di legal, siyasî, alanê de û bi lihevkirina Tirkiyê û li gor paradigma Abdullah Öcalan Türk Devleti ve Toplumuyla Bütünleşme paradigması di vî çerçeveyê de hûn carekî dî bi şeklekî dî, bi formekî dî ew bike. Alîkî de xwe fes dike, aliyê dinê de jî hê hefta çû KNK li Brukselê kongra xwe çêkir. Ev jî îsbat e ku xwe feskirin ne tiştê dinê. Yanî hinek Kurdê me dibêjin xwe fes kir pêşiya me vebû nizanim çi bû hinek jî ketine ew ê ya û ama îro şola Kurd çawa xwe biparêzin gelek hîs û fikir û ramanên cuda hene. Lê ew bi xwe re paradîgmakî nû, formekî nû dewam bike. A di wê rewşê de Lê Kurd çi bikin? Ez ê zêde dirêj nekim, wextê we negirim. Destpêka sedsala bîsta dinyayê de guherandin heyî, nîzamekî nû tê Rojhilata Navîn û ser Kurda tesîr dike. Pêvajoyek îro em tê de nin û faktora dinê jî a muhîm Dost hevalên hêja, eger we Newroza 2025 baş ropandiye çar parçeyên Kurdistanê û li Ewropa li hemû dinyayê de cî Kurd henin, muazzam tiştekî bû. Wek manîfestoya miletê Kurd bû, wek volkanekî bû wek miletperweriya milliyetçitiyekî Kurda a ku dizî ye, a ku wek bi tirkî ez bêjim bastırılmış Türk milliyetçiliği di wî rewşa nû de wiha ku her derê da diyar kirin. Urmiye her kesî digot bajarê Azeriyayê nîzanim kî ye Kurda dewra xwe lîst. Li Ewropa. We ewa Kölnê dît. Yanî ala Kurdistanê carna hinek bi ciya de me didît neşa de hemû bi ala Kurdistan ala rengîn bi 300 hezar insan hemû dera dawa. Ew xuya dike ku milliyetçitiya Kurdan, pêvajoya milletbûyîna Kurdan, Kurdish Nation Building di wiha binî de dikele ew wek sosyolojîk, wek dîrokî, wek netewî pêlekî nû yî. Dinyayê de nîzama nû, nû dîzaynkirina Rojhilata Navîn, çekberdana PKK xwe feshkirin û pêvajo Tirkiyê de heyî û ew milliyetçitiya Kurdan ku xurt dibe, hemû eger em bi hev re bifikirin, ji şexis yek û yek û Kurd, rewşenbîr, nivîskar, akademîsyen, serokê partiyê, üniversiteda mamoste û ê ku mesela Kurd û Kurdistanê de lêgerînê dayî hinek tişta bi hev re gerek ser bisekinin. Em Kurd ne tenê Partiya Welatparêzên Kurdistanê, ne tena Partiya Sosyalîst a Kurdistanê ya jî Hak-Par ya jî PDK Bakur ya jî bi tevî rexneyên min PKK derdora xwe. Em lazim e çareserî û ji bo çareserkirinê û li gor şert û mercên sedsala 21a hereka Kurdî ra stratejiyekî nû, ewekî nû bînin. Lazim e em xwe hazir bikin bersîva ku sedsala 21ê da di ewê de ye, rojevê de ji bo Kurdan em xwe viyara hazir bikin, bersîv bidin. Ê me wek partî, Partî Welatparêzê Kurdistanê bi kurt ez dibêjim, em serî de dibêjin îro jî her carê serokê me Birêz Mustafa Özçelik di beyanatên xwe de, berpirsyarê partiyê li mass medyayê de her derê de dibêjin ku lazim e hereka Kurd xwe nûjen bike. Bi her awayî xwe nûjen bike. Bi mêjî, bi kadro, bi rêxistinbûn, di warê siyasetê de, kulturê de, zimanê de, di têkiliyên Kurda çar parçe de em xwe nûjen bikin, stratejiyekî nû nav Kurda hemûya de çar parça konsensusekî nû bînin û nav xwe de jî bînin. Di viya de jî prensîbên stratejiya hereka Kurdî a sedsala 21a lazim e em bênin. Em lêgerînê danin wek partî. Kî ji me pêşniyar bîne, mamosteyê üniversiteyê dibe, rewşenbîr dibe, ser serê me, em dibêjin ser çavê me, îhtiyaciya me heye. Bila bînin. Partî aracekî ye, em jî ji wan re yek in. Ne qudsiyeta Partî Welatparêzê Kurdistanê bo me heye, ne jî yekê dinê. Wana hemû aracên li gor îro heye, sibê kare bi şeklekî dî be. A muhîm dawa miletê Kurd e, Kurd û Kurdistanê pêşeroja miletekî ye, miletekî qedîm Rojhilata Navîn de eyb e, şerm e, Kurd qebûl nakin ku bi ser 40 milyon insan hê jî sedsala 21ê de bê dewlet bin, bê îqtidar bin, bê şexsiyet bin, bê nasname bin, ew eyb e û em dibînin ku dilê her Kurdî de heye, lê em viya çawa viya bikin yek, wî potansiyelî, wî hişmendiyê, wî fikirandinê bikin yek, em bi hev re stratejiyekî wiha bigerin. Ew pêvajoya nû dawiyê de gotinekî bêjim û girê bidim. Bi rastî me ditirsîne. Yanî pêvajoya ku bi İmralî, Devlet Bahçelî bi dewletî re dest pê kiriye. Eger hinek tişt me re tarîn em nizanin. Yanî wiha sedî sed wiha in em çi bêjin ew ê lê milletê me jî hesabê wî tiştî dike. Kitla Dem Partî, kadroyên PKK jî wiha mêze nekin. Nav xwe de difikirin. Bifikirin hevûdu ra vekirî nebêjin ne hevbeş ka çi dibe? Ew qas me însan bedel dayî, ew qas gerîla şehîd ketin, ew qas gundê me 4000 5000 wêran bûn, asîmîlasyon, qetlîam, netîce ev be. Serê her kesî de heye di çerçeva pir teng de. Mesele miletekî bi şexsekî girêdayîn, bi şexsê Abdullah Öcalan re girêdayîn, dîsa dîrok e, gor dîrokê şerm e, eyb e ji bo me, heqaret e ji bo miletê Kurd, tu qederê miletekî bi şexsa girê bidî û bi gotinên wî ser qedera wî biryar bidî, Ew ne siyaset e, ne tarîxî, ne sosyolojî, ne îlmî de evê wî tune ye. Û Abdullah Öcalan destê dewletê de maalesef esîr e. Em ne bêhêvî nin, bi her awayî civata Kurd, miletê Kurd wek Anka kuşî dibêjin ya gelek badîre û ew derbas kir her carê de derxistî ew civata ew mileta Kurd a xwe de rêkê dîtiye pêlekî nû hatiye wek mîzah kir ewkên wa semptomên wa henin ku miletê Kurd jîndar e ew dem demkî ye bi wî awayî nabe dewlet û hinek cî çiqasî li hev bikin jî ê miletê Kurd wî tiştî, wî esaretî û Lozana Tirkiya qebûl neke û spas dikim. Spas dikim. Türkçe'ye çevireyim mi? Biraz kısaca Türkçe özetleyeyim mi arkadaşlar? Min got bi tirkî ez bi kurtayî wek bikim qala newcê tu dibêjî newcê lê pir kes fam nakin. Tanımayanlar var mı? Anlamayanlar var. Ben dedim kısaca özetleyeyim konuşulanları. Herhalde iyi olur. Sonra sorarsınız. Şimdi Kek Selim şöyle bir şey dedi. Dedi ki 20. yüzyılın başında 20. yüzyıl Kürtler için esaret oldu. Daha önce iki parça olan Kürdistan dört parçaya bölündü. Bunun ismini de İsmail Beşikçi'den hareketle Nizam, anti-Kürt nizam olarak koydu. Sonra Sovyetlerin kurulması bazı halklar için yarar getirmiş olabilir ama Kürtler için bir zarar getirdi. Çünkü Sovyetler sağlanan denge, Kemalist harekete verdikleri destek nedeniyle Kürtler maalesef bundan zarar gördüler. Bu dönemde uluslararası bütün kurumlar çürüdü. Birleşmiş Milletler vazifesini yapamıyor. Eskiden herhangi bir ülkenin iç işlerine müdahale etme gibi bir hak vardı uluslararası kurumlara. Bu yok oldu. Bu nedenle herkes kendi keyfine, kendi menfaatine olan şeyler yapıyor. Bu yeni nizamda. 21. Yüzyılda şimdi yeni bir nizam arayışı var. Bu yeni bir paylaşım olabilir. Herkes kendi çıkarları doğrultusunda dünyayı yeniden düzenlemeye çalışıyor. Amerika, Fransa, İngiltere, İsrail ve Kürtler değişimden yanalar. Bunun karşılığında Kek Selim söyledi. Mevcut Kürtler üzerinde egemenlik sağlayan devletler Türkiye ve İran ise değişimden yana değil, statüyü korumaya çalışıyor. Onu söyledi. Bu durumda bizim de daha şey davranmamız gerekli. İngiltere M16 lideri bizzat Atasungur'la görüşerek Türkiye'nin politika değişikliği yapmasını söyledi. Çünkü Orta Doğu'da yeni bir gelişme olacak. Bunun üzerine Türkler kendilerine sıkışmış hissettiler ve Bahçeli ağzıyla kardeşlik sözü etmeye başladılar. Bu süreci Türkiye belli ki zayiatsız, Kürt taleplerini karşılamadan Abdullah Öcalan'ı da kullanarak atlatmak istiyor. Maalesef Abdullah Öcalan bunların elinde esir, sadece esir değil, aynı zamanda fikri olarak da esirdir. Onu anladım ben. PKK her ne kadar kendisini feshetmişse de başka isimleri altında kendisini sürdürecek. Biz bu sürece hep birlikte müdahale etmek zorundayız. Bunun içerisinde yani. DEM Parti falan da olabilir. Pozitif bir çizgiye gelirse 21. yüzyılda eğer bir statü sahibi olmak istiyorsa bunu yapmak zorundayız. Bu tabii konsensusa olacak diyor. Fakat mevcut Öcalan'la yürütülen süreç bizi korkutuyor. Şimdi ben bir soru sorayım belki biraz şey yapma açısından, biraz karşılıklı konuşma açısından. Türkiye ve İran'ın statüyü korumak istediği, yani Kürtlerle ilgili Kürtlerin hak almamasına sebep olan statüyü korumak istediklerine kuşku yok. Ama onun ötesinde ben onların da statüyü Orta Doğu'da değiştirmek istedikleriyle ilgili bir kanaat sahibiyim. İstiyorum kek Azad ez dixwazim ji te pirs bikim. Ji ber ki kek Selim got mesela İran û Türkiye dixwazî statüya heyî biparêzî. Tu wî fikrê de ye yan Türkiye û İranê dixwast? Türkiye jî dixwast statüya xwe berfirehtir bike. Çi dibêjî tu? Erê. Erê. Ew nikare ji bo berjewendî tiştekî baş bike. Erê. Mafê Kurda ew nikarin. Karin hev bikin ji bo pêştir astengiya derxîne. Ew kar û xebatê ku em dikin Kurd dikin yani. Bêtir tevgeriya derxîne. Lê pirseke din dixwazim ez tiştekî bêjim. Çima Kurd hemû bêriya xwe dişkînin em li gor serdemê de bin, dibî çek nema tê bikaranîn. Mesilkeriyên hêza dinyayê bi çek û hêz. Belê. Dewletek wek Qeter hejmara xelkê wê hemû kêmî 800 hezar in. Perê girçek dide kerîna çeka heta navê firişt dide Qeter û Amerîkayê hêza xwe Brîtanya heme dinya. Û Kurd jî berê gotine zor zanin û zêr zanin û derdê xwe camor zanin. Ev çima em dixwazin ku dûrî çek kevin ji bo xatirê vê vê serdemê de nema karê tiştekî ku me bikin. Em kêmaniya me jî pir in. Em nikarin vê dozê berpêş bikin bo xelkê ku dinyayê. Miletê dinya heme berjewendiyê xwe pê girêda. Bi alîkariya xwe bine. Ev şer'ê ya Colaniyê berê. Ana hat û hakimdar pîsî. Çima xelkê piştgiriya dikin? 10 milyon serî wî dida. Ana xelk ji piştgiriya wî dikin. Derdor û dinya. Li welatekî wek Fransa pêşwaziya wî kir û piştgiriya wî kir. Welatekî wek Saudî Erebistanê her tişt bo wî kir. Çima em Kurd em nikarin lobiyê xwe, lobiyê Kurdan çi bikin? Em berjewendiyê xelkê bi xwe girêdan, girêdan. Berjewendî nayên girêdan bi kesan û bi partiya bi pera û bi Spas dikim. Dixwazî tiştekî bibêjî derheqê vê? Wala Kurt navê te xêr bû. Azad. Kek Azad min Kurt got wextê we negirim min got ku PKK çek berdide rast e. Tiştê dinê lê ew neyvî maneyê ku Kurd wek milletê Kurd heqê wan heyî ku xwe biparêzin bi çek. Misal da çekên peşmerge tune ba, peşmerge tune ba ke hesa min got Rojavayê da YPG û SDK eger çek destê wan ba û hêzê wan tune bi hesabê wan tune bû. Di qanûnên navnetewî ê milletên yekbûyî de daxî û hemû peymanên navnetewî ê demokratîk de dibêje ku huquqe, huquqa navnetewî civatekî nikaribe problema xwe bi rêya aşîtî demokrasiye hal bike, bi rêya çekdarî jî tê da serî hildan û çekkar anîn meşrû ye. Ew heq ji bo Kurdayê ji bo me jî. Sibê du sibê statû bikeve destê me Kurdan li Bakur. Em nikaribin hêzên xwe yên evlekariyê ava bibin çekên me tune be, roja dinê dewlet dîsa me dike. Yani ew du cuda îro şer berdana PKK li gor wan şerta rast e ne ku heqê çek xwedî çekbûyînê şerê çekdarî em dijbin. Bi taybetî xwest vê noqteyê bînim zimanê. De ez dixwazim tiştekî li biraz zêde bikim yani ez fikra min ew e ki Türkiye zî wek polîtîkayekî proaktif. Dimeşînî ne naxwazî bi tenê bi sînorê xwe ber bi sînor bike, ew dixwazin bigihîşin encama mîsakî milliya û berê. Yanî eger firset dest wan bikevî dixwazin wî tiştê hazir bikin, ew ê Kerkûkê Kurdistana Iraqê zî bigirin dest xwe eger bi firset bikevî. Lê em dizaninê Tirkiye dixwazî di Sûriya û îroyîn de wan dixwazî weke vasal bikar bînin. Yanî ew zî guhertinekî dixwazin lê ji bo fayda xwe zêdetir ji bo zerara Kurdan. Problemkî wiha ye gora wî gerek Kurd zî tev bigerin. Spas. Îlham. Ben spas dikim bi xêr hatin. Di destpêkê de du tiştên teknîkî yan jî serrastin hem di bername de hem jî bernama dîjîtal de dixwin di wir de hûn tevleviyeke hûn ku bo Kurd û Kurdistan carna bi mezin carna bi biçûk dinivîsin û ewa serrast dikin kesan xwe. Du jî we qala tişt pir baş kirin bername bi hem zaravayê kurmancî hem bi zazakî hem bi tirkî lê çawa ku li başûr em tim qala soranî û kurmancî dikin yan jî bawekî din bi navekî din vedirî hawramî tê ji bîr kirin li bakur jî hinek li herêmên Kurdistana Bakur lê piranî di nava axa Tirkiya fermî îro taybetî derdora Anatoliya Navîn zaravekî din jî heye. Gelek Kurd jî viya nizanin û Tirk jî viya nizanin. Lekî taybetî li Kurdistana Rojhilat tê axaftin lekî lê li Kurdistana Bakur bi navê eşîr tê eşîra Konfederasyona Şêx Bizinkî dibêjin. Lê Şêx Bizinî bi xwe eşîr e. Heta Konfederasyona Eşîr e. Zaravê wan lekî ye. Gerek divê hûn di bernama xwe de Çünkü ne hindik li Ankara, li Sinopê, li Çorumê bi sedan gundê wan hene. Li Antepê li Dîlok, Adana, wan deran jî gundê wan hene. Ew ew dikin. Ev ev pêşniyara min serrastkirine. Û spas bo îtiraf cara ewil ez ji yekî sosyalîst marksîst dibînim rexneyê Bolşevikan dike çünkü em gelek car rexneyên Qaşo emperyalîstên Îngilîz û Fransî çawa Kurdistan dabeş kirin lê kes kevrekê navêje ser Sovyetê, Yekîtiya Sovyetê taybetî Stalîn. Yani her kes dizane Stalîn taybetî Stalîn çünkü wexta ku serhildana Azî bi destên yan jî dest kişandina ji ber wê Agirî ne tenê Kurdistan Agirî jî dest çûn. Wexta ku qetlîama Dersimê bû û Dersimî nefî kirin Sparta wan de Stalîn Sovyet yanî Kurdên wê herêmê yê ku ketin bin axa Yekîtiya Sovyetê yanî Qafqasya Başûr ku em îro dibêjin Naxçevan, Azerbaycan, Kurdistan, Ermenistan, Kekal ji zane sala xwe çûn. Wana hemû nefî kirin ser hududê Çîn û Kore îro li Kazakistan, Sîbîrya ser hezaran Kurd hene. Ji ber wê spas dikim yani cara ewil Kurdekî paşo sosyalîst marksîst îtiraf dike ew zirara ku Sovyetan daye Kurdan. Sise jî pêşniyara min di qala tiştekî rast ku yanî çiqas Kurd ber xwe bidin, qaramancî bikin, lehengî bikin û kirine çi di nava tevgera Mele Mustafa Barzanî yan jî di PKK de û qetlîamên berê yanî bi milyonan bedel dane. Lê eger zilhêz îro Amerîkaya, Brîtanyaya û di herême de Îsraîl zilhêz tu bi wan re îtîfaqek neke, tu neke bi ser keve. Em rastî li Başûr jî bi sala 91 û 2003 me ev dît û li Sûriye, Rojava jî 2011 vir ve em dibînin. Yanî tu çi qehremanî bike tu nikare. Yanî bi hinek çekên biçûk ve û heta çekê te giran be jî di destê te çekên giran jî hebe. Eger wek te got nîzam, nîzama dinyayê eger qerar nade, mesela Kosovo hîn nîv dewlet hîn nehatiye resmî naskirin. Ji ber wê ew îtîfaq lazim e, ji ber wê pirsa min ev e, te qala Îsraîl kir û rast e niha li herêmê de Îran vekişiya di pozîsyona xweparastinê de lê Tirkiye û Îsraîl cara ewil ev sala dawî tabî taybetî şeş mehên dawî di saha de taybetî di Rojava de û li Sûriyê de di reqabetekê de hem aliyê eskerî hem jî aliyê siyasî de wek PWK çi li diaspora li Ewropa çi jî rasterast di Îsraîl de yani dewleta Îsraîl de yani planê we hene ku hûn fermî. Ser navê Kurdan bê partî hûn têkiliyek çêkin. Spas. Yani taybetî ez dixwazim bersivek ji bo pirsa dawî. Pirs pirsekî rojaneyî erê gelek gelek Kurd wî pirsê dikin. Yani ê me ama rast û rast bi İsraîlê têkiliya me tune yî. Lê wek prensîp em çawa difikirin? Ez anekdotekî bêjim. Rojnamevanekî Ewropî ez bawerim Îngilîz e. Ji Mala Mustafayê Nemir dipirse li Kurdistanê ye. Dibê hinek dibêjin ku Mala Mustafa Barzanî komünîst bû, qizil molla bû, te xwe spart Sovyetê. Hinek jî dibêjin ku Mala Mustafa Barzanî zilamê emperyalê Amerîkayê dixwaze bibe eyaleta 51 a Amerîkayê. Ew çawa dibe? Karî çawa îzah bikî? Dinya jî wî tiştî mereq dike. Mala Mustafayê Nemir çi dibêje zane? Dibê ez însanekî çavkor im, guhker im, dest û ningê min şikestî ne û li ser cadê rûniştime parsê dikim û destê xwe vekirî. Ê ku tên diçin hema kî 5 quruş kî 10 quruş davêje ez bi viya diçim mala xwe zarokê xwe îdare dikim. Ew ê ku pere didin min, Xwedê ez ne dizanim jin e, ne mêr e, ne axayê, ne gundî ye, ne emperyalîst e, ne komünîst e, nizanim kî ye, ez mecbûrî ye. Mecbûrî jiyana xwe û malbata xwe bikim. Em Kurd wî rewşê de wek millet. Kî alîkariya me bike, wek berjewendiya milletê Kurd, em xeletiyên berê nekin. Eger emperyalîzm be, Tirkiye ê ku Tirkiye cumhuriyetî qebûl kirin, ava kirin emperyalîzm ê emperyalîzma İngilîza bi xwe yê. Ê ku Ereb kirin 22 dewlet emperyalîzm bi xwe yê. Ê ku millet ji milletê bindest re dewlet ava kirin, wek Kak Azad got, hêzên zilhêz in, quwet in. Ha îro eger erê em dizanin İsraîl hinek tişta rojata navîn de dibe em wek prensîp dijî dijî kuştina evîn in, însanên sivîl in, ne ê neheqîn in, lê her kes berjewendiya xwe millî difikire. Bira 3 milyon Ereb bifikir. Eger Filistîn dawa İslamê be, Filistîn be, biratiyê be, bila pêşiya û bifikir. Na, her kes kerr kiriye. Bila dewletê dî bifikirin. Loma yani em me negotiye İsraîl tê me xelas dike, em nabêjin jî. Lê eger tarîx wer kir ku berjewendiyên me çawa hemberî şerê Daişê de em û koalîsyon Kurd bûn mitefîqê hev û ji me re ufqê nû vekir, ew jî wiha ye. Eger bi tarîx berjewendiya me anî ber hev, ew kes berjewendiya xwe nafikire, nareve, Tirkiye ew qas dije, eynî millet îkî dewlet dibêje Azerbaycan benzîna İsraîlê, teyarên İsraîlê ev dünya eger meşhûr in, meriv gerek wiha bike. Lê têkiliyên me rast û rast tune nin, sibê, du sibê, çi zan tiştek menfaata me bê jî em re nakin. Spas. Fermo. Yekî Kek Selîm got ji Tirkiye re gotine ji Tirkiye re gotine ew bi yanî vî mesele bi vî awayî hal bike ez texmîn dikim ne tenê bi gotine Tirkiye jî eger dewlet tamamî nebe dewlet jî vîna da ew îqna ye. Wekakê cevabê we Tirkiye çavê xwe berdayî aliyê din jî û Amerîka jî viya dixwaze Îsraîl û Tirkiye û Kurda yani bi hev hemû bikar bîne. Bela Kurd sekuler in yani ne weka Ereban ne weka walê din e. Ji bo ev şerê DAIŞ'ê de jî provadiya kir. Ji bo alîkarî bidin vî viya dixwazin. Tirkiye jî eger ne hemû be dilê wan îqna nebe da. Bes Kurd gerekê weka an çawa girîngiya ziman em baş dibin ziman nasnama me be. Kurd gerek karê xwe bikin. Eger ke vê nuqteyê de ew karê xwe bikin viya dikarin faydê jî bibînin. Aliyê çekan de jî bi rastî jî çek herim li Bakurê Kurdistanê de. Ji derveyê çeka de jî gelek tiştekî Kurd bikin hene. Spas. Türkçe sormak isteyenler sessiz kalmasın. Evet. Kurmanciya me hindik kêm e, ez dixwazim Tirkî qesî bikim. Merhaba, hoş geldiniz. Şimdi Kürdistan'la ilgili şeyler açıkladınız, anladım çoğunu. Onu söyleyeyim. Çocukken çıktım ben Kürdistan'da ama Kurmancı zannediyorum. Kurmancı, Dersimli Kurmancı. Ama açıklarken bir mesela özellikle Alişer'le ilgili bir söylemimiz olmadı. Alişer 1920'deki o Kürdistan çağrısı Tevhid Cemiyeti üyelerinin Kemalistlerle beraber hareket ettiği konusunda bir eleştirimiz olmadı. Yine tabii ki Sovyetler Birliği eleştirdiğimizde maalesef Kürdistan'daki bize ait olan eksikleri hep dışarıdan arıyoruz yani. 1900 mesela Kemalistler İtalyanlarla 1919'da anlaştı, 1900 Fransızlarla İngilizlerle anlaştığında bizimkiler Fransızlarla İngilizlerle çatışıyordu. Yani biraz da biz ulusalcı değildik Birinci Dünya Savaşı sürecinde. O eksikliğimizi göreriz. Yani mesela özellikle Alişer'in o ulusalcı söylemi dikkatinizi çekmiyor ve sahiplenmiyorsunuz. Doktor Şivan'ın o ulusalcı söylemi pek dikkatinizi çekmiyor. Hem de ulusalcı söylem bu ikisinde var. Gördüğüm kadarıyla. Bu anlamda ben bu konuda gerçekten bu tarihe bakarken hep dışarıdan eksikleri değil. Gerçekten biz nitelik anlamda çizgi konusunda ulusalcıyız. Yani dışa yönelik ulusalcıyız ve anti-işgalcıyız. Mesela şimdiki analiz ettiğimizde bakıyorum bütün ulusalcılar Barzani, Talabani, PKK dikkatimi çekiyorsa kesinlikle Türk devletine dostluk söylemini kullanır. Barzani bugün 30 senedir Güney Kürdistan'da hakim, hiçbir konuda nitelikli bir ulusal kurumlaşmaya gitmemiştir. Ve ciddi bir şekilde eleştirimiz olmadı bu konuda. Demek istediğim bir Türklerle ilişkilere nasıl bakıyorsun? Yani herhangi bir kendine ulusalcı diğer kurumların işgalci güç olan Türk devletiyle baş düşman olan, bizi gerileten, Türklüğümüzü engelleyen, değişime engelleyen baş düşman Türk devletine ilişkisi olan kurumlara bakışınızı pek açıklamadınız. Mesela Talabani o gün Türklere çağrı yapıyor. Talabani'nin oğlu gelin MİT'in ofisini aç. Bak, bak, bak. Başka eksik yok sanki. Mazlum Abdi Erdoğan'la görüşmeye hazır. Şimdi işgal altında olan bir ulusun, bir ülkenin siyasi temsilcileri bu kadar işgalci güce iyimser olması ilkin buradan başlamalıyız diye düşünüyorum. İlkin buradan başlayacağız. Bu işgalci güce niye bu kadar sempatiyle bakıyoruz? Evet aslında sünnet etkileri var. Yani Sovyetleri eleştirmekle o dönem İngiliz, Alman, İngilizler olsa Amerikalılar Türk devletinin yanındaydı. Şimdi bizde biraz moral veriyorlar diye biz inkar mı edeceğiz? Sovyetler eğer, yani şey demek istiyorum, hangi ulus devleti olursa olsun çıkarı gereği ittifaka girmek zorunda. Bugün emperyalizm dışında ulusal devlet kurma şansınız da yok. Gayet basit. Araplar, Kürtler, Farslar bizi yok etmek istiyor. Araplar, Farslar, Türkler İsrail'i yok etmek istiyor. Bak gayet. Koşullara baktığımızda doğal ittifak. İsrail bugün en zor şartlarda diyor ki Kürdistan. Bu konuda dini böyle Alman biz Müslümanız korkusuyla dine eşit durmasa, inançlara eşit durmasa farklı inançlarımız vardır. Bakma İslam işte Araplar, Farslar, Türkler İslam'ı bize dayatmış. Biz herkes İslamcı zannediyoruz kendimizi. Biraz demokratik o söylem olduğu zaman bakıyorsun Ezidi orada ortaya çıkar, Kakailer ortaya çıkar, Aleviler ortaya çıkar, Zerdüştler ortaya çıkar mesela mesela. Yani bir ulusal devletin ilkesi, inançlara eşitlik ilkesi. Netleştirecek miyiz bu konuda? Biraz İslam korkusuyla mesela biliyorum bazı örnekler verdim kenarda İslami duyarlı olan önderleri öne çıkardınız. Sen Alevi kitlesini devlete itiyorsun. Hiç şansı yok. Çünkü Türk devleti tam bunu kullanıyor. Şafii, bak Aleviler Kemalist. Aleviler bak Şafiiler Müslüman. Tam da o ortama giriyor. O zaman ne? Gayet sağlıklı, gayet milli söylemler eşitlik ilkesi. Az çok diye bir şey yok. Eşitlik ilkesi. Ve o konuda Orta Doğu'daki değişim İsrail strateji dosttur. Korkuya gerek yok. Amerika e, çünkü biz ulusalcı isek, ulusal devletimizi kuruyorsak endişeye gerek yok. Türk devleti baş düşmandır. Çünkü İran, Arap devletleri e, kırılmıştır. Özellikle izin veriyor. Türk devleti işte çözüm adı altında bütün Kürdistan'a hakim olma çabasındadır ve sınırları da değiştirmek istiyor. Türk devleti de sınırları değiştirmek istiyor. Sınırları değiştirme çabası yok. Yok. Yani fırsat fırsat NATO adına bütün Kürtleri kuşatmak istiyor. Ve bu konuda sağlıklı bir ulusalcı çizgi yok. Öcalan'ın söylemi Türk devlet resmi söylemidir. Öcalan'ın söylemi e, çözüm adı altında bütün Kürt ve Kürdistan'da Türk devletini sağlamlaştırma yönelik bir çaba. Bunu netleştirmemiz lazım. Söylemek istediğim budur. Ve Barzani ile Türk devleti arasındaki ilişki konusunda düşünceniz nedir? Barzani bize ben Türk devleti dostumuzdur. Çok yani her yerde söyle. Bu konuda düşünceniz nedir? Ya tabii e, birçok konuya değindi, çok bir şey soruyor. E, Konu, tabii çok geniştir. Toplu soru var. Ondan sonra toplu bir cevap veriyoruz. Daha da uygun olur. Şimdi arkadaşlar bir iki konuya ben de değinmek istiyorum. Irak Kürdistan'ı yakından tanıyan bir adamım. Düzenli gidip gelen. Şimdi Londra'da oturup burayı eleştirmek kolaydır. Onların bir sürü zorlukları var. Bir sürü handikaplardan geçmişler. Bugünlere kadar gelmişler. Kürdistan'a gittiğinizde bayrağı dalgalanır. Bütün okullar Kürtçe konuşur. Güvenlik görevlileri havaalanı her taraf Kürtçedir. Sizin ananızın dili oldukça iyi akademik bir şekilde size sunuluyor. Kürdistan bir devlettir. Kürdistan devleti diğer devletlerle ilişkilerinde dostumuz diyebilir, arkadaşımız diyebilir, işbirliği yapıyoruz diyebilir. Önemli olan kurtuluş için mücadele eden örgütlerin işbirlikçi olmamaları. İşbirlikçi olmamaları. Bir lider, liderlik paradigması da değişti. Artık lidere eski Rus Sovyet dönemindeki saygı yok. Liderlik kolektiftir. Biz görüyoruz bir tane lider bir partiyi, parti de bir halkı satıyor. Onun için yeni paradigmada, yeni modelde biz liderlerimizi denetlemeliyiz. Biz partilerimizi denetlemeliyiz. Partilerimiz de bizi denetlemeli. Bu son dönemde ilişki kesinlikle biraz, biraz değindiler, ben de değineyim. Bizim en büyük şanssızlığımız güçsüzlüğümüzden değil, bileksizliğimizden, yüreksizliğimizden değil. Bizi yönetenlerin. Doğru davranmamasıdır. Eğri davranmalarıdır. Düşmana yakın davranmalarıdır. Savaşa kimse karşı değil. Ama savaş Kürt halkının kendisine yöneldiğinde elbette ki savaş doğru bir savaş değil. Haklıyla haksızın savaşı değil. Bu sürede Kürtler hiç vermediyse 100 bin tane evlatlarını verdiler. 10 milyonlarca biz, işte diasporadaki Kürtler, Kürdistan'daki kirli savaşın sonucu geldi. Bir, düşmanla aynı dinde olmak bizim için zarardır. Ben hep diyorum, Alevi oluşumdan dolayı değil. Türkiye devleti sıkıştığı zaman diyor ki, aynı kıbleye, aynı peygambere, aynı Tanrı'ya tapıyoruz. Ve bizim insanlarımız da bu konuda doğrusu buna dünden razıdırlar. Oysa bizi öldürenlerle Tanrımız bir olamaz, Peygamberimiz bir olamaz, dinimiz bir olamaz. Tabi değiliz. Onun için kardeşlik araları son derece kötüdür. Sorry, zamanınızı almadan şey diyeyim. Yani bu son dönemlerde Kemalistlerin ve Türk Müslümanların İsrail'e bakışında bir beraberlik var. Arkadaşlar, yani eğer İsrail destekliyorsa Kürtleri, hayır, hayır, bin kere demeniz lazım ki evet bize yardım edin. Biz mazlum bir halkız. Eğer ilişkiniz yoksa lütfen ilişkiye girin. İsrail orada stratejik bir güçtür. Türkiye devleti İsrail'in korkusundan dolayı bu kadar Kürtlere sempati duymaya başladı. Onun için arkadaşlara öneri, özellikle genç bir parti, yeni bir parti, yani diplomasi ve diaspora Kürtleri arasında biraz daha yoğunlaşmalı. Ve Kürtler arasında birliği pekiştirmeli. PKK gitti, biz ne yapacağız? Yeni stratejimiz nedir? Onun için benim arkadaşlara önerim, doktor müdahale ediyorsun. Benim arkadaşlara önerim, biz ne yapabiliriz? PKK silahı bıraktı, biz PKK'li olmayanları da etkiledi onların silah bırakmasını. Etkilemedi.